Deryaya Zêran Roja panzdeh meha heştem li ser rûyê dinyayê mucîzeyên ecêb çêbûn. Tiştên nedîtî çêbûn. Li ser azmanê welêt heyveke zer gilover mezin peyda bû. Nêçîrvan Lan Fu zembîla xwe hilaniye û berê xwe daye bilindahiya çiya, darîxa bazaran, barazan bide hev. Piştî meşeke dirêj û bi zehmet, gihiştiye serê çiyê. Gava Lan Fu berê xwe dide gelî, dikê di cih de bimire. Ji ber ku ew gilî her dem tarî ye, lê wê rojê di nava ronahiyekî zêrîn de bûye. Lan Fu matmayî ma. Got, Gelo ev ronahiya rojê bûye yan jî ya zêran e? Mîna dînan Lan Fu bi xwe re dipeyive. De ka zêr û ev der kî avêtine vir? Lan Fu hema dipeyive, hema li dora xwe jî dinere. Lê wê gavê li ser deryayê zêrîn tiştek dilebite. Gava Lan Fu dîna xwe didê, dibînê ku kelkeleke zêrîn ber bi wî ve tê. Di kelkelê de jinekî rind heye. Gava tê ber Lan Fu jê re wiha dibêje. Ez periya heyvê me li benda te bûm, tu di wextê xwe de hatî. Îşev deriyê xezîneya cîhanî ji her kesî re vekiriye, kî bi vî gelî wê para xwe hilêne. Piştî van gotinan derdixe sê heb zêr. Û dide Lan Fu. Lan Fu sipas dike û perê xwe radike û berê xwe jî dide mala xwe. Lê dema pişta xwe dide periya avê difikire, ji xwe re dibêje, Min ji vê deryaya zêrîn dikarîbû têra xwe zêr bixwesta. Carekek din vedigere û ji periya heyvê re dibêje, Periya heyvê, ez gelek hejar û feqîr im, ji kerema xwe re sê zêrê din jî bide min. Perî di pişt re destê xwe di nava ava deryayê dixe, sê heb zêr derdixe û dide Lan Fu. Nîçîrvanê ciwan Lan Fu spas dike û berê xwe dide malê. Gava li benda deryayê dimeşê ji xwe re difikire. Li ber sed hezaran zêr, şeş zêr gelo çi ne? Ez ê vegerêm û çend zêrê din bixwazim. Ez ê zembîla xwe mişt û tije bikim. Êdî ez ê ji sibê pê de bê derd û bê keser bijîm, ne derdê xizaniyê û ne derdê birçîtiyê. Lan Fu tê ber cihokekê, li ser cihokê kiranekî zêran heye. Mîna bîrê tê bikaranîn. Hinkî difikire û dîse, Ma zembîlekî zêr çi ye? Ez ê herim mal û zembîlekî bi xwe bînim. Erê erê, nikarim bi zembîlekî mijûl bibim. Zembîl davêjê cihokê û dest bi bazê dike. Nîçîrvanê me Lan Fu ji malê radihêjê zembîlekî û berê xwe dide çiyê. Dîsa tu ma dibê? Dibêje, Ma zembîlek çi ye? Ez ê çawa wan zêran yê ku dibiriqînin berdim? Ma ne heyf e? Ya baş ew e ku ez bangî jina xwe jî bikim. Bila ew jî rahêjê zembîlekî û were. Jinê jinê raba zû bike. Çavên wê sor dibin, tu dibêjî qey di qulên çavê wê de agir tê dadan. Jina wî li dû wî dest bi bazê dikin. Di nava keftelaftê de eceb û têne ber bîrê, yanî kêran. Mêrek ji xwe re dibê mêrik ji xwe re dibêjê, Na bavo, di zembîl çi ne? Ya baş ew e ez gazî xesû û xezûrê xwe jî bikim. Kaşkî jî bînim, tijî bikim. Ew li pêş, jina wî li paş, bi bezê berê xwe didin gund. Xesû û xezûrê wî jî radibin, îcar ew çar kes didin pey hev û têne çiyê wê geliyê. Di nava xwîdanê de dibezin, nêzîkî ber çiya li qiraxê deryaya zêrîn dibin, tên tên tên. Serê çiyê ku çi dibînin, heyv çiqase diçe diçilmise, diçilmise û diçilmise, hele sor dibe, peyre heyva zêrîn diçe ber ava. Bi çûna heyvayê re roj jî dixew. Têrîjên rojê li her derî jî belav dibin. Lanfû mîna ku zimanê xwe xwaribû şaş û matmayî ma. Li dora xwe dinere, derya zêrîn tune ye, mîna ku qet çênebûye. Jina Lanfû jê dipirse, Lanfû, ka, kanî ew zêrê te qala wî dikir? Xesû xezûr jî hêrs dibin û dipirsin, Zavê me yê delalî, ka ew zêrê ku me kefta laft li dû wê kiriye? Lanfû bê hiş dimîne, matmayî disekine, çavê wî diheyire, dibêje, Wenda bû, bê ku careke din xuya bikin, wenda bû. Piştî van gotinan ku ji devoka Lanfû ketine, Ji serî dest pê dike û dibêje, Hal û mesele ev bû, ez hatim vê geliyê û ev mir çêbûye. Behsa periya heyvê dike ka çawa zêr danê, ka wî çawa sê zêr neecibandin û doza sê zêrê din kir, ka wî çawa zembîla ku tê de şeş zêr hebûn avêtine cihokê. Hema bi vê gotinê re tev bi hev re Bi ser û bê çav ber bi cihokê ve dibezin. Ava cihokê fetloke û gurregur bûye. Geriyan geriyan lê zembîlê şeş zêran nedîtin. Lanfû got, Heyfa zembîlê û piştre hata malê dest bi risandina zembîlekî din kir.